Rêzdar Hesen şeva we xweş be hûn bi xêr hatin bultena me. Ez dixwazim li gel we vê yekê nas bikim. Hûn we yanî çawa ev reşnivîs yan jî danezana destûrê ye ku ji aliyê Serokê Desthilata Şamê ve hatî ragihandin dixwînin? Spas ji bo we û ji bo temaşevanên ê Ronahî TV. Niha ev îlana a ku destûrê ku hatî derketin bi xwe eslê çêkirina wê me di beyana xwe de jî nivîsand. Komîteya ku derketê şêwazê kongre çêkirine û komîteya jî tek alî de hatî belîkirin ji bo destûrekî çêkê îlanekî wê ne tiştekî rewa be ye. Ji ber pirsgirêka pirsgirêkên Sûriyê nikanê çareser bike, lazim e hemû pêkhatî tê de bin. Niha esasen ev îlanên wisa çêdibin ji bo du armancan têne çêkirin vayê demkî. Yek, ji bo ku bawerî carekî din di nav pêkhatiyan de, di nav Sûriyan de vegere yanî yanî Bawadir Sîqa çêbike. A didiyan, pêwîst e ku aşitî û aramî çêbike. Yanî ku bawerî çênebe, aşitî û aramî jî çênabe. Niha bi vê îlanê Sûrî baweriyekî wana kêm bû yanî. Hêvî dikirin ku îlanekî wisa çêbe, ev distûra Sûriye berê îptal kirin, distûrekî nû gerez şûna wê guhertin çêbibe, tiştên nû têkevin. Feqet ku tu lê binêrî madeyên vê distûrê jî tu lê binêrî ji ê xwe û ê behs tiştekî cuda tune yanî tam tersî wê hinekî din navendîtir e wê zêde hinekî eva jî metirsînekî mezin bi hemû pêkhateyên re çêdike ev dibe sebebekî ku ji niha de gava yekê de reaksiyonê civakê hatine pêş meselen binêrin Niha em ev dibêjin em dijî Be'es me rejîma Be'es roxand. Bes niha te be rejîma Be'es roxand ê tu tu gerek şûna wê alternatîfekî çê bikî cudayî wana be. Ê niha ê Be'es da serokê komarê geres ereb be, geres misilman be û geres fiqha ku pê îtîmad bike jî destûr yanî ew bike şer'a şerîa îslamê be. Ê niha vaye çi mena xwe? Va jî wisa ye. Yanî eynî wekî hevdi kirine. Ê berê mafê pêkhatiyan qebûl nedikirin va jî mafê pêkhatiyan qebûl nake. Ê berê partiyên siyasî rê nadanê kê ilem di hindir çerçevê xwe de eva jî qanûnekî hîn dibê bipe jiyana siyasî îptal dike yanî jiyana siyasî dicemidîne nêlinê ku ew bike. Yanî ê berê meselen sîstemekî nenavendî ku tine bê hemû merkezê ve girê dida ev jî nenavendîbûn tê de tine. Yanî ku tu lê binêrî yanî ti ferqekî wê de tine ye. Yanî mena xwe ev têkoşîna gelê Sûrî kirî, ev piştî 15 sal ev gela fedekarî û ev gela ew kir, Carekî din sîstemekî navendî were wekî ê Be'es bi rengekî dinî îslamîst, evaya wê bi xwe re kaosekî din bîne, evaya mişkîlan çareser nake. Yanî me dixwast ku vaye pirsgirêk ku ji bo ku mişkîle werine çareserkirin. Baş e. Ev ev beriya çend rojan jî ji xwe wekî her kesekî dît lihevkirinek di navbera fermandarê Qesedê û Ehmed El Şer'a jî pêk hat. Mirov çiqasî dikare piştî vê lihevkirinê û derxistina destûrekî bi vî rengî li dijî vê lihevkirinê çiqasî dikare binirxîne? Yan jî çima xalên lihevkirinê di nava destûrê de nehatine sazkirin? Niha ev te dît ew yanî pêvajoya ku Sûriyê de wana dayî destpêkirin pêvajoya Ew kongra bi navê Qaşo Kongra Diyaloga Netewî yanî çêkirin û ser wî esasî dimeşiyan. Belê. Dawiyê ev hevdîtin çêbû û ev hevdîtin yanî di bin îmzeya ê Ehmed Şer'a de hate çêkirin û ê Mezlûm Ebdî de. Ê niha eynin ev îlana jî dîsa wî îmze kir. Yanî îmzeyê di tiştê ji hevdi cuda kirin. Evaya xelk li ser şexsiyeta vê evê ku kê seroketiya Sûriyê bike wisa wê gumanan çêbike. Yanî çawa te tiştekî da te mafê Kurdan kirêkiye, te di îtîfaqekî din de te gotê kesê ku di vê distûrê de mada yekê ê îtîfaqê geres bê ku tu li paşiyê ewa wanayî Dînî û ê ew etnîsîte yanî qewmî te lê binêrî geres evana bi kefaetê xwe têkevin. Te di vir de jî gotê çi? Te alî îslamî dayê pêşe te fiqih dayê pêşe. Yanî mena xwe kesekî em bibijin hemwelatiyekî. Vê welatî Êzîdî be, Ermenî be, Xiristiyan be ya de em bibijin Tirkmen be, Çerkmen nikane bibe seroke vê komarê. Pekî tu dibêjî ji aliyekî de hemwelatî ji aliyekî de jî tu dibêjî tenê vana karin seroketî. Di mana xwe tu ferq û cudatî yanî wekî tu yanî îzdîwaciyekî di pîvanan de di te de heye yanî di alî pîvanan heye. Yanî çawa ku vana him hemwelatî ne çawa tu wana men'a dikî. Pekî niha pirsek te ye wê. Evana dibêjin mesdera me fiqha a şerîa îslamî ne. Hurmeta me şerîeta îslamê re heye. Bes Sûrî gişkî ne musulman in. Ê niha ku tenê evaya bê. Kanûbû bigotana şerîeta îslamê yek mesderekî ku ji mesderê ku ku destûr xwe yanî şirovî wê bike. Bes ne ku hemû be, ku bû hemû Meselen ez kesekî êzîdî me, niha yek were fitwakê derxîne bibêje eva yekî murted e, ez kesekî xiristiyan im, yek were fitwakê derxîne bêje nizam vaya çi ye, yekî din ra bêje vaya nuseyrî ye. Ê bi vî rengî tu em diçine tiştekî din, tu dixwazî kirasekî bi zeman re lê bikî, tu vî miletî pirrengbûna Sûriyê rakî. Ê evaya bi xwe re kaosekê tune ji bo vê me daxuyanî di deqa ewil de da, Me got evaya bersîva ew ê nade, evaya wê zerarê bide û evaya zerarê dide ew ê bi xwe jî, Ehmed Şer'e bi xwe jî. Yanî Ehmed Şer'e grûpek aniye, ev grûpana lazim e Ehmed Şer'e mesûliyetê welatekî rakirî ku ji bo pirsgirêkan çareser bike. Tu çawa grûpekî wisa Tu dikevî bin bandora wan ew bike. Yanî ev heye zerar dide wî jî baweriya xelkê ê ku Sûrî digotin guhertin çêbû baweriyê dina wê wî jî zeîf bibe ku ev heye ne ê ku kanê pirsgirêkan çareser bike. Baş e Rêzdar Hesen ez dixwazim wê jî bijim hewa di nava axaftinê xwe de jî behsa mafê pêkhateyên Sûriyê kir taybetî jî eger em behsê bikin Aşûrî hene Suryanî hene Êzîdî hene û gelek pêkhateyên din li ser asta Tevahiya Sûriyê cihê xwe digirin û em li vê derê mafê we jî heye. Ev danazan bi awayekî raste rast mafê hemû pêkhateyan red dike. Ji xwe ji gelek aliyan jî bertek derketin ji van aliyan hem Asûrî hem Suryanî û her wekî dî Kurd heta Durzî jî li dijî vê danazanê derketin. Ez dixwazim wê bibêjim. Ger ku ev yek nehate guhartin, sibe jî ji xwe salvegera destpêkirina şoreşa Sûriyê şazdehê mehê rojek di rojman dîse yanî piştî 14 15 salan rewşa Sûriyê ber bi ku ve here ger ku ev hişmendî dewam bike. Niha ev wê bi xwe re aloziyekî din bîne, bertekekî ji hemû pêkhatiyan bîne. Di vir de ez dixwazim tiştekî bêjim. Tew kêm yanî tew kêm vana kanibû ew îlana ê ê navnetewî derbarî kêmnetewan de ku çêbûyî kanibû ewana îtîmad bikirane bes ew jî dûr dan. Yanî ji aliyekî de dibêje em îtîmadê ser mewasîqî qanûnê ku dewletê berê îmze kirine îmzeyê ê ku mafê ê însanan û ewan vana jî pêk nayîne di destûrê de vayî red dike. Yanî evaya wê bi xwe re reaksiyonekî çê bike. Aniha tiştekî ji we re bêjim. Yanî bira tamaşevanê we jî bibîzin. Pekî niha Sûriye di rewşa niha de rewşekî cuda ye. Meselen herêmekê heye herêma xweser e. Herêmekê heye ê Druzî tê de ne. Herêma a Sahilê Elewî tê de ne zatî aloziyekî li wê derê komkujî li wê derê pêk têne. Baş e. Tu ji bo Sûriyê ku çareser bikî te mafê vana ku tu pêk neyînî, tu bi vana re nekevî diyalogê, tu heqê vana pêk neynî, tê çawa werê Bakur Rojhilatê Sûrî? Tê çawa biçêye Başûr, Siwêda û derê din? Tê çawa kanibî? Mena xwe yan tu dixwazî şerekî nû bikî, tu dixwazî wekî ku li sahil dibê ecaba wekî sahil komkujiyan bikî, ev Tiştekî pir xeterî tê de heye. Yanî hinek tişt tê de anîne zimanê geres merî pê ew neke. Di di gotinekî wisa hevokekê de gotine mafê ziman û mafê çandî ev aye wisa derbas kirine. Ev însan normal tê jiyankirin, zimanê xwe diaxife, zatî bi çanda xwe jiyan dike. Bes Tiştek heye di qanûnê de, mafê ferdî û mafê cemaî heye. Vana mafê cemaî nekirinekî heqê pêkhateyan wekî ku em bêjin komek in, wekî em bibêjin grûmekî etnîk e. Wek ereban kurd jî hene, wek ereban suryan jî hene. A din tiştekî din heye gerek em vê bizanin. Evaya heqareteke bi Sûriyê. Sûriyê dîroka xwe ne erebî ye. Dîroka Sûriyê bi hezarsalan dirêj dibe. Gelek şehristanî ketine ser hev e wekî mozaîkekê giştî roja îro. Tu wext. bixwazî bi wekî Be'siyan navê wê bikî Sûriyekî Erebî di mana xwe ev dîroka Sûriyê tu gî red dikî yanî û aliyekî jê de jî tu dibêjî em Komara a Sûriye ne, em dîroka Sûriyê pê serbilind in. Yanî gelekî nakokî tê de hene, divê ku gelê me û hemû gelên Sûrî vayê rastî bibînin û ev jî tê xwestin ku bi rastî bertekê ku were kirin ev darenzandina ku hatî kirin yanî nayê qebûlkirin pratîkê de zatî wê ti encamê negire. Belê. Rêzdar Hesen Mihemed Elî endamê Desteya Serokatiya MESED'ê li gel me amade bû. Gelek gelek spasiya we dikim ji bo şîroveyên we û nirxandinên we helbete wê rojê pêş bawayekî berfereh ev yek were guftûgokirin. Saeta we xweş be. Spas ji bo.